You would understand this better when I quote Ned telling his daughter something about wolves. Let me tell you something about wolves, child. Why Michelangelo? Because he sees nothing wrong with it, really, because it fits this polluted environment. Babetê zor giring hatine pêşkêşkirin we tiştê serencrakêş ew e we daxwaza me hemiya jî ew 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 bûye ku gencên me bawerî bi xwe hebît pişt bi xwe girêden mifayl teknolojiya serdem ezmûna mileta pêşkeftinê û serkeftinê de werbigirin. Em çawa dişên xwe guherîn, çawa gorankariya kin ku ev gorankariya bibine sebebê em pêşveçûn û çêkirina şexsiyeta mirovî kesayetiya şexsî bi xwe taybetiya genca. Û em em çawa bişên wê gorankarî û pêşkeftinê jî bêxîne di xizmeta civakê de. Şîreta me jî bo hemî genca ew e berê xwe bidene wa rêka wa ezmûna wa rêkê di zanistiyê ku millet pê serkeftî û pê pêşveçûyî. Wa rêya negirine ber ku dizanin ew rêya çi serkeftin dest ve neyne bereks mumkin e bibine kêşe bo hindek milleta û kêşe bo hindek welata we neşiyayne bi hostekî jî milletê xwe pêş ve biben eger paş ve nebirbin. Gencê me bila itimadê bikete ser xwe, gencê me çi ji gencê diyêt xelkê dî kêmtir nîne. Eger zemîne keş û hewaye jîngehe ya ka em çi navê lê bidanîn erziye ya munasib bît û em bişên wê zemîna guncayî bû gencê xwe peyda kin ez bijim gencê me çi ji gencê dî kêmtir nîne bereks mutehemistir in gerimtir in و vê tew han der jî bû bêne berhevkirin bo hindê bişêt şiyanê xwe yê gencatiyê û û xizmeta netewê xwe nîştîmanê xwe bêxîte nav hemî bername xwe. Your huddled masses yearning to breathe free. I'm talking about.